Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoyê Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro hevdehê Kanûnê 2024 Sêşem li Brukselê saet 10 li Amedê 12. Em ê nûçeyên di nava rojê de pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Bi aleme ne mumkun e gelek rizgar bibe, azad bibe. Dunya li amber te ve tu di heta wî, di şerî xa de bî tu karî bi ser kevî. Endamê Komîteya Rêvebera PKK Murat Karayilan bû mêvanê bernameya taybet a Stêrk TV li ser hevdîtina Omer Ocalan a bi Rêber Apo re, hilweşîna hikûmeta Şamê û rewşa nû ya li Sûriyeyê, armanca dewleta Tirk a dagirker a serdema nû yê li Sûriyeyê li ser gelek mijaran nirxandinên girîng kir. Murat Karayilan derbarê hevdîtina bi Rêber Apo re got cihê keyfxweşiyê ye. Nirxandina beşa hevdîtina a bi Rêber Apo re bi we re ye. Me agahî girt, silav girt va cihê kêfxweşiyê tiştekî baş bû. Tecrîd dewam e wekî ku Rêber Apo xwe jî got û ji wî çaxî vir de jî ji xwe diyar e. Yanî siyaseta dewletê ye li ser Îmralî ew bêhiqûqiya heyî heye niha jî dom dike ye. Niha Omer Ocalan beriya vê çend rojan li meclîsê de wekî parlamenterek di meclîsê de axifî hinek agahiyên nû dan. Got ku Rêber Apo gotiye yanî divê derfet vekin ez dikanim rola xwe bilîzim. Divê dewlet gav bavêje, gavê siyasî bavêje, zemîn ava bike ku Rêber Apo jî bikanibe yanî rol bilîze ji bo çareserî hewldanan pêş bixe. Bersiv nedane. Yanî hewak wisa jî çêbî ku weke hema hevseroketî ya jî heyeteke dem partiyê dema biçe hema vê hemû tişt pêk beye an jî vê wisa çareserî pêş bikeve. Ev tiştekî wisa avakirin yanî wek qinaetek wisa mirokane bicê tê avakirine ev ne rast e. Yanî çûyînê Îmralî daxwazî çûyînê bêguman ne şaş e. Feqet mirov wer diyar bike ku em herin ve mesele hal bibin. Ev ne rast e. Yanî dibe ku li kêleka daxwaziya çûyîna Îmralê, daxwaziyê ku gav avêtine jî bixwazin. Yanî divê mirov daxwaz bike heme kesên alîgirê çareseriyê daxwaz bikin ku dewlet gav nebavî. Yanî dewlet hîn niha siyaseta xwe berê dom dike ez naxwazim. Yanî dijmintî berdewam e. Guhertin nîne. Ê di va şert û mercê wisa de vê çawa Rêber Apo bikanibe yanî gavê nû bavêje? Wisa gav bavêje yanî. Heyêna tiştek nebûye. Tenê bangkirinê Devlet Bahçelî heye. Dervayî wê tiştek tune ye. Heya niha mesela haliyên akp û wekî dîn pir kesê dîn digotin li ser rê çareseriya pirsgirêka Kurd MHP, Devlet Bahçelî asteng e. Yanî ew asteng diyar dikirin. Niha xuya bû ne wisa ye yanî. Ê asteng ne MHP akp ye tev digerê. Tayyip Erdogan hinek Kurdên wisa cinsê kew yanî wek cin dijminê cinsê xwe çend kesî wisa jî dane hawîrdorê xwe ye û di dîrokê de bi şiklekî qet nehatî dîtin dijîtî û dijmantiya gelê Kurd dike. Yanî gorî vê tev bigere gelê me bi taybet divê va heqîqetê baş bibîne. Ev siyasetê li ser hîmê zextê û kuştinê dibe dest jê berdin. Yan ji bo vê têkoşîn pêwîst e. Rêber Apo yanî darekî. Sihîrê desta timê ku bêje aha çareserî bû hemû çareserî pêk bê. Bêyî ku gav bên avêtin, daxwaz ji wisa ji Rêber Apo kirin vaya ne rast e, vaya Rêber Apo ji dixe bin zextek akp. Serokê akp divê di çare bo çareserî gav bavêje, divê meriv va dixwaze bide pêş. Meşa Azadiyê dest pê kir, ji bo çareseriyê em ê bimeşin Enqereyê. Bi pêşengtiya Platforma Saziyên Demokratîk di çarçoveya pêngava ji Rêber Apo re Azadî meşa ji Amedê ber bi Enqereyê ve dest pê kir. Hevserokê Med Tuat Fedê Kerem Can Polat û hunermendê Kurd Kadîr Çat ji ANF'ê re axivîn û ji bo meşê banga tevlîbûnê kirin. Kerem Can Polat anî ziman ku meşa azadiyê ji bo rakirina tecrîda li ser Rêber Apo geleke girîng e û got, Em bi dengeke bilind diçin Enqereyê ji bo çareseriyê. Divê dewlet ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd tavilê gavên pêwîst bavêje. Heta ku pirsgirêka Kurd neyê çareserkirin ti pirsgirêk çareser nabe. Em ji vê derê bang li her kesî dikin ji bo çareseriyeke demokratîk em destê xwe bidin hev. Hunermend Kadîr Çart jî anî ziman ku meş ji bo demokrasiyê dîrokî ye û got, Armanca bingehîn a vê meşê avakirina jiyaneke hevpar a gelên Tirkiyeyê ye. Em li benda gelê xwe ne ku tevlî meşa ji bo azadiyê bibin. Belê guhdarên hêja bendava Tişrînê heft roj in ji xizmetê derketiye. Dewleta Tirk a dagirker û çeteyên girêdayî wê di heştê Kanûnê ve êrîşê herêmê Bakur û Şatê Sûriyeyê dike. Di van êrîşan de sivîl, wargehên jiyanê, navendên xizmetguzariyê tên hedefgirtin. Balafirên dewleta Tirk di dehê Kanûnê de bendava Tişrînê bombebaran kir. Ji ber êrîşê bendava zirareke mezin dît û ji xizmetê derket. Bendava Tişrînê pêdiviya ceyranê ya kantonên Firat û Minbiçê pêşwazî dikir. Lê ev heft roj e ji xizmetê derketiye û xelkê her du kantonan bê ceyran maye. Xebatkarên bendavê hewl didin derbasî bendavê bibin û cihên xirabûne sererast bikin. Lê ji ber êrîşên dewleta Tirk xebatkar nikarin bendavê sererast bikin. Hêjayî bîrxistinê bendava Tişrê li ser çemê Firatê ye û di sala 1980 de xebatên çêkirinê dest pê kir û 1999 de bi dawî bû û ket xizmetê. Ji sala 2013 heta 2015 ket destê çeteyên DAIŞ'ê. Di sala 2015 de şervanên YPG û YPJ bendav ji destê çeteyan rizgar kirin. 2016 de cihên hatibûn xirabkirin ji aliyê Desteya Ceyranê ya Kantona Firatê ve hatin sererastkirin û bendav dîsa ket xizmetê. Lê piştî sererastkirinê vê carê dewleta Tirk dest bi qutkirina ava Çemê Firatê kir. Vê yekê jî asta ava bendavê daxist û bandor hilberîna ceyranê kir. Dewleta Tirk gelek caran av ji nişka ve berdide û viya jî zirar da bendavê. Endama Meclisa Xweser a Şengalê Nafiya Meşo têkildarî kampanyaya ji bo piştgiriya bi Bakur Rojhilatê Sûriyê li Şengalê hatiye destpêkirin axivî got, Wan canê xwe ji bo me dan, lewma civakê Êzidî çi ji destê me bitê em ê ji bo Rojava bikin. Efrînê de şerekê giran li Efrînê de çû weke şexs ez bi xwe jî çûma Efrînê. Me berxwedaniya wan dît yanî şerekê çawayî dijwar li ser miletê me yê Efrînê hebû û heta deqîqa talî jî li ber xwe dan jî û berxwedanî jî kirin. Ev DAIŞ'ê hatî Şingalê bi navê DAIŞ hate Şingalê. Bi navekî dîtirê çû ser miletê me yê Efrînê. Ser milê me wan jî ji me re kiriye. Em çi bikin em nikarin wî deynî bo fîlm xwezî niha hiştibane bêne viyalî em ji malê xwe derketban me malê xwe jî dabanê tê. Ji ruhê Îsa ne şîrîntir nîne wan ruhê xwe li ber me de da xêr malê dayne me û xêr xiradê dayne me û xêr tiştê dayne me wan ruhê xwe jî li ber me de da. Em çi jê re bikin em nikarin vî deynî biwefînin. Tê miletê me yê Rojava DAIŞ kete çayê Şingalê de qetil'ama vî de ser çayê Şingalê. Bi hezara zarok û dak û xwişkê me çûn li destê wan hovana de. Miletê me yê Rojava jî kiçik û mezin li me ve rabû, hemû hatin li me ve. Yanî tiştek nema ji me re nekirin. Yanî ez bi xwe şexsek ji wan ê fermanê me, min dît çawa însan dihatine pêşiya me û çawa pêşwaziya me dikirin. Tiştek nema neanîne pêşiya me. Cilê cilê li xwe cilê li xwe ji xwe dikirin û li dane me û cilê zarokê xwe tanîn dane zarokê me, xwarina devê zarokê xwe tanîn ji me re. Êrişên dagirkerî li Diroygunê hate şermezarkirin. Bajarê Diroygun a Fransê êrişên dewleta Tirk û çeteyên wê li ser Bakur û Şatê Sûriyê bi meşekê hate şermezarkirin. Meş ji aliyê Meclisa Gelê Kurd a Diroygunê ve hate birêxistinkirin û gelek saziyên Fransî tevlî bûn. Meşê ji îstasyonê trênê ya Nîsê dest pê kir û heta navenda bajêr dewam kir. Di meşê de pankarta bi nivîsa Nebin hevkarê komkujiya Kurdan hatin hildan. Di meşê de dirûşmên Kujer Erdogan, Kujer Tirkiye hatin qîrin. Li qada Nîsê ji bo bîranîna şehîdên Rojava deqeyek rêz hate girtin û çalakî bi daxuyaniyeke çepemeniyê bi dawî bû. Ji çarê mijdarê ve li Elîhê nêzî 300 kesî hatin binçavkirin. Komeleya Mafê Mirovan ÎHD Elîhê têkildarî binpêkirinên piştî çarê mijdarê tayînkirina qeyûm ya li Şaredariya Elîhê agahî dan raya giştî. Di civîna çepemeniyê de Hevserokê ÎHD Elîhê Sînan Îslam Gegîn axivî got, Di protestoyên çar û hevdehê mijdarê de nêzî 300 welatî bi bi awayekî hovane hatine binçavkirin. Gelek welatî li erdê hatine kaşkirin û îşkencekirin, hin kes jî hatine birîndarkirin û rastî hewldanan lîçkirinê hatine. Kesên astengdar jî di nav de 37 kes hatine girtin. Serokê ÎHD Êlihê Aslan Îslan Gegîn bang li rayedaran kir ku wiha got, Divê her hevşaredar dîsa li peywîra xwe werbigirin. Divê derbarê polîs û Amîrên wan yên ferman dane wan dê lêpirsîn edlî û îdarî bê destpêkirin. Li Wanê riya 21 gundan hate girtin li şevê ji şevê din ve li Wanê berfeke zêde dibare û ji berfê riya 21 gundan hate girtin. Koordînasyona Têkoşîna Dijî Berfê ya Şaredariya Bajarê Mezin a Wanê Bi 270 wesayîtan û 618 xebatkaran dest bi xebatên paqijkirinê berfê kir. Di tevahiya şevê de li navenda bajêr berf hate paqijkirin û xwe li riyan hate xwê li riyan hate reşandin. Di saetên serê sibehê de jî peyarê hatine paqijkirin. Di heman demê de ji bo vekirina riyên gundan xebat hatin destpêkirin. Belê godan ji me nûçeyên saet 10 pêşkêş kirin ana xatirê wê dem baş. Endamê Komîteya Rêveber a PKK Murad Karayılan bû mêvanê bernameya taybet a Stêrk TV. Çûyîna Ömer Ocalan Îmralê û dîtina Rêber Apo tiştekî baş bû. Ango berê agahî me tune bû. Çawa ye, rewş çawa ye? Me agahî girt, silav girt. Gotiye derfetê ez dibêm, ne derfetek şexsî ye, ez bo şexsê xwe tiştekî naxwazim. Dibe ku zemîn bê avakirin. Hevdîtina Omer Ocalan bi Rêber Apo re, hilweşandina rejîma Şamê û rewşa nû ya li Sûriye, armanca dewleta Tirk a dagirker li Sûriye çi ye, îdiayên şerê taybet ên dewleta Tirk Li ser hebûna PKK'ê ya li Rojava, biryara parastina gelê Şehba, Minbic û şerê niha li herêmê diqewime. Li Rojava girîngiya yekîtiya Kurdan û bi yek şandeyê çûna Şamê û gelek mijarên din ên rojevê. Endamê Komîteya Rêveber a pkk Murad Karayilan van mijaran di bernameya taybet de dinirxîne û bersiva pirsên rojnamevan Delîl Ronahî dide. Diyar bike ku em herin ve mesele hal bibin. Ev ne rast e. Yanî dibe ku li kêleka daxwaziya çûyîna Îmralê, daxwaziyê ku gav avêtine jî bixwe. Bernameya taybet îroj li gor dema Brukselê saet pazdan, li gor dema Amedê saet hevdan di Radyoya Dengê Gel de hûn dikarin guhdarî bikin.